Emana Kal Bismilê ne. Navê min Ûsiv e, navê diya min Fatma ye, navê bavê min Hecî Îbrahîm e, navê kalkê min dîsa Ûsiv e. Navê kalkê bavê min Sadûn e, navê kalkê kalkê min Mûrad e. Bavê min û kalê min û ez em li Sadiyê mane, kalê me Sadûn û kalê me Mûrad li Hepsnasê mane. Ji wê derê ji Hepsnasê kalê me di 1895 de hatiye Bişêriyê, kalê bavê min hatiye. Merivê me mane li Hepsnasê, ferman rabû me hevdu hinda kir. Di 1895 de mezinê me kuştine û piçûkê me ji hevdu qetiyane, me hevdu nedîtiye. Not û 105 sala me hevdu nedîtiye. Kalkê me li Bişêriyê ma, ji Bişêriyê jî hate Saadiyê û em li Saadiyê man, li Saadiyê jî hezar û not û sisiya de qurûçîtî hate meydanê, em nebûne qurûçîtî û dewletê got na min qurûçît dewletê me rakir, em hatin vê de Bismil, em li vê derê li Bismilê man ji xwe re şixulîn. Me vî xaniya çêkir bi heriyê. Ja pere tune bûn. Pere tune bûn. Min ê xaniyê xwe lê kira wê di hepsê hebata alî min. Kelpîç, herî dan distê weste ja wexta wî lê dikir ez diçûm. Ja ez çûm alî wî, ê lê dikir ê diçû alî wî. Îja dawiyê Em diçûn çem me digot zil û bîk hebûn me ditînin datanîn ser dara û şilxa. Îca bi cemika me ax dikişand li pişta xwe dikir û pêlka dar me datanî û ja bi wê pêlikê em diçûn ser xanî ja me ax vala dikir bi cemika me ax dikişand. Bûya wî me dikişand yanî silhet tune bû weke aneka qaldirêcî û filan û kemçe û bêvan tiştek tune bû. Bi cemika me ax dikişand û me dibir ser xaniyê xwe îca ew xanî jî îca dilop dikirin û îca binê xaniyê me heriya sor bû kayê me disand îca şil dibû îca me ka tanî li bin livînê xwe radixist û îca me ciyê xwe li ser datanîn. Goya yanî ji bo ke livîn neherimin yanî nebin bi herî. Me ewqas feqîrî dî, me ewqas belengazî dî. Sobe tune bû, tê bîram sobe tune bûn. Xelkê nizanbû sobe çi ye. Sobe tune bûn, tifik bû, tifik. Tifik awha bû. Awha wek destê min bû. Û ja tê de agir dikirin, îca jêrê jî erd dikolan, awha mezin çê dikirin, jêr digot kanûn. Îja ew agir ji tifikê dixistin wê kanûnê, îja yek li vira rûdinişt kêleka agir, yek jî li vira rûdinişt û hinek jê a li ba te rûdiniştin tîna agir nedida wan ji digot wa agir heye pê germ dibûn. Yanî ev her du tenê germ dibûn. Ew jî pêşiya wan ji agir dişewitî, dawiya wan cemidî. Çimkî dawiya wan agir lê tune bû. Çokê wan ji agir dişewitî û pişta wan jî dicemidî. Îca tu dî her malekê Li gora însana hinek jê diçûn xwe nî her kesî tune bû. Îca çûn ji xwe re hundirekî diciviyan. Ew du heb li ber tifkê bûn û wanî di ha li wê der bûn digot de wele va germ e xweş e va tîna agir yanî agir dişixule. Ew ji agir bi sergîna bû. Tifik û kanûn jê re digotin. He tifkê de agir dikirin, ja gavak dibihirî agir dixistin kanûnê. Kanûna wa fire bû erd kûr dikirin û ja dawiyê wê ariya wê xuliya bi kulma. Tiştek tune bû. Kulma dane hev dixistine kîsekî tiştekî dibirin tavêtin derve. Ceyran tune bû, qonax me viya wî xaniyê xwe me çê dikirin, me herî çê dikir, kal navê dixist, me dikir kelpîç û wan kelpîça li ber tehfikê hişk dibûn û ja me bi kera, me wan kelpîça li kera dikirin bi qetika me girê dida û me dikirin xilboqî. Û îja bi kera me dikişandin din li malê datanî, îja me hostak tanî, îja hoste lê dikir, me herî çê dikir, kelpîç dan distê wî, dawiyê me bi heriyê sewax dikir a weke viya. Û bûya wî em ji xwe re tê de bûn û êzing tune bûn, tar mar me çewtan jêr digot tepik, tar ê gubrê heywana bû. Belê wê çaxê me ji xwe re cot dikir, me paleyî dikir, me gêre dikir, me şixire dikir. Em feqîr bûn, nanê genim tune bû, me nanê ced dixwar. Ji te re bêjim wê çaxê file hebûn, hedad bûn, xalê bênol, seledûnê bû, gîsin çêdikirin. Ezoyê hedad li tepê bû, ewî jî gîsin çêdikirin. Ezoyê Hedat ji Mêrdînê bû. Vana têne bîra min, em zarok bûn, me giştên xwe dibir ba wan çê dikirin. Me cot dikir, gêre dikir, paleyî dikir, em feqîr bûn. Me zat tavête erdê, me li qat dikir, ji wan re me digot ucgil. Me ucgil çê dikirin, me wan zat bi dista me li qat dikir. Uca zat çê dibû, uca me çû bi das û tara me diçinî, das û tara. Uca me rewake datanî, me ji wan re digot rewake, me mila tanîn, kêlekav datanîn û ha pan dikir. Uca wan rewaka dawiyê me şixirê dikirin. Uca bi şixira me dikişand tanî ser bêndera vala dikir. Uca ser bênderê me uca dawiyê dewar girê didan me gêre dikir. Uca ji te re bêjim me digot deraxe me deraxe diquliband. Sab di binî de dima uca ji te re bêjim me diquliband. Av tune bû em bixwin û germ bû ber tavkê bû. Û ji te re bêjim dewarê her kesî tune bû. Meriv çû ji yekê re digot ka xêra xwe dewareke dem ji xwe re pê zatikê xwe hûr bikim. Û ja meriv kom dikir û ji efendimê xwe re bibêjim wê komkirina îja meriv di dêra ji hev bela dikir li ber bayê. Û ca careke dinê meriv serra dikir wî zada meriv serra dikir û ca meriv bi cemika bi piştê dikişand. Ker tune bû, heywan tune bû, kera yekî hebû a deh heba tune bû. Îja xelkê çû digot ka xêra xwe kera xwe bide me zê pê zadê xwe bikişînim. Lo bavo wele digot we rihê me stend ma kereke me ye ma em ê ça bikin bi xwedê min nadin. Îja nedan îja me bi cemika me genim li pişta xwe dikir ser bêndera me tanî malê weke hezirê 200 metrî 300 metrî bi cemika wî zada me dikişand û me tanî malê îja ji xwe re me dixiste çala çal çê dikin min erdê me dikole du metre sê metra dora wê me ka dikir jê re bi kurmancî digot şare ji bo zad ji şil nebe çimkî ka ritûbetê dikişîne xwe îja ew zad me dora wê şare dikir me dixist çala û îja me ax davête serî. Ja dawiyê lazim dibû me şala derdixist. Ev vî hawî bû. Ja aş me barê xwe li kera dikir û aşê avê hebû. Ja em diçûn mesela me digot aşê Merxendê, aşê Erebkendê, aşê Seledûnê. Îja me me bar li kera dikir me digot cemik. Ê hineka cemik bûn, ê ki zengîn bûn cemik bûn, ê ki feqîr bûn Têr bûn. Jê digot têrik. Têrik wa meriv ser pişta kerê dikir. Têrik viyalî wiyalî bi hev ve bûn, cemik ayrî bûn. Têrik ewa orta wê diket ser ser pişta kerê aliyek diket vira yek diket vira vira ser pişta kerê dima awa. Uca me devê didirût, uca meriv dibir aş. Uca rokê du roja, sê roja dor tune bû. Em li aş diman. Îja wexta ez ji te re bêjim li ba me fêkî tune bû ku dibû havîn, jêr digot aşê şîpê, aşê dorbigul li qirdîlek. Sê saeta bi keram diçûne wî aşî. Em du roja li wir diman. Hema bêje nîvê arvanê xwe li wê de me dixwar bi xiyara da, bi mişmişa da. Ji xwe me xiyar û mişmiş jî nedîtibûn. Îja heya em dihatin malê îja Te dî feqîrî zor e. Îca bavê me dixeydî digot çima we ka arvan hindik aniye. We çi kiriye ji vî arvanî? Heyra min sê roja li aş mane ja qeraş nan sêlê dixist. Qeraş. Nan sêlê dixist. Nanê kî genim bûna ji arvaniyê wî ya li sêlê dixist. Ê ce nedat xwarin ser sêlê. Îca dixeydîn digot tu careke din neçe aş tu ji heq dernayê çima te arvan hindik aniye. Bo sê roja li wira ma me birçî. Îca me da mişmişa da bi kerkê sêva. Me li wê de dixwar sê saeta bi keram çûn sê saeta jî dihatin. Du roja jî li wir diman. Jêr digot aşê şîpê, aşê qilîç, Aşê Dorbigul vana ê qirdîlek bûn. Em diçûne wira. Li gundê me yanî li welatê me ê Barava av tune bû. Îca em bêjin li Stewrê çem hebû, çem. Li Stewrê kaniyê Stewrê hebûn. Av diherikî ca xelkê li berê aş çêdikirin, aşê avê çêdikirin. Li her dera av tune bû. Mesela li Stewrê hebû, av li Ewîna hebû. Ji te re bêjim av li Qirdîlek hebû. Evana çemê wan hebûn, îja aş li berê çê dikirin û ew aş bi avê digerandin, bîra aş çê dikirin, av wa ji jor de şîp dihat, digot xurr dikete bîrê, îja ew bîrê jî li perwana aş dixist, îja aş digerand, îja kevirê aş hebû, îja digeriya, îja darekî wiha mezin hebû, nigê aş bû, wexta wiha dida pêş aş sekinî, wexta wiha paş de tanî aş digeriya. Bûya wî ca. Li boka aş hebû, dewla aş hebû, meriv zadê xwe berra dayê, îca wê çaxê qeraş em bêjin ji 20 kîloyî sê çar kîlo jê hêltanî heqê xwe. Çapik hebû. Bi elbê pîva. Her olçekikê yanî bi du elba çapikek jê hêltanî. Bi çapika jê hêltanî a vî awî bû. Îca ewan dera çemê wan hebû. Îca li temamê gunda çem tune bû. Gundê me bi xwe kaniyek tê de bû, em 130 mal bûn. Ava wê artîzên bû, bi xwe diherikî. Yanî heta nîvê şevê jî xelk ser dora avê dima, av hindik bû, têra gund nedikir. Îja wan bîra li her gunda jî tune bûn. Îja xelkê erd dikola, erd. 15, 16 metre, 20 metrî min bi xwe yanî min bi xwe yanî 25 metre av erd kola, av tê derneket. Îja xelkê ji xwe re bîr çêdikirin, îja bi dewlika av berra didanê. Dewl, dewlê lastîk hebûn û îja zincîr pê vedikirin û îja me jêr digot çirik. Çirik awha bû, îja awerê dewl meriv benik berra dida zincîr. Diçû dikete bîrê, îja meriv awha dikir dewlik xwar dibû. Av diketê û îja meriv zincîrê dikişand. Xir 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 xir. Meriv dikişand dewlik dihat meriv vala dikir. Ê gelekê gunda werê bû. Ê weke mesele çiya Ji te re bêjim av lê tune bû, ji xwe re digot sarinc. Di tahtê de dikolan û bi çîmento û kilsê diseandin û ji xwe re sarinc çêdikirin. Ji xwe re sarinc çêdikirin, av ji wan sarinca dixwarin. Îja kurmik diketinê, kêzik diketinê, ji te re bêjim ava leya gund herkê zibil diketê. Bi wî hawî ji xwe re wê ava sarinca dixwarin. Çimkî ava herkan nê tune bû û a derkandinê ji tune bû. Ew ji xwe re sarinc çê dikirin, ava wan sarinca dixwarin. Hinek zengîn bûn, xaniyê wan hebû. Ji wanê feqîr xanîkê wan kes neçûba. Ji xwe kesî ji berê de bi feqîr emel nekiriye. Îja zengîn bûn, îja diçûn wira, îja civat digeriya. Civat digeriya, îja ji xwe re mesele digotin. Tê bîra min xalekî me hebû pir bi aqil bû. Got mîrê bota hebû mîrê bota Bedirxan bek. Îca Elo Elo yardimçiyê wî bû. Yanî aqil dida mîr Elo. Îca digot mîr ji Elo aciz bû got ez ê Elo bixeniqînim. Emrê fermana Elo derxist. Îja wexta ku Elo birin, îja jina Elo jêr got Elo got tu çûyî nava bajêr ji min û kil û kildan nabîne. Û îca gava Elo birin ber xenqandinê, îca ji mîr re got, mîr jê re got, got Elo tiştik ji îro zehmettir heye. Got erê mîrê min heye, got çi ye? Got wexta ku mêvanê meriv werin mala meriv û tiştik tune be, Ji xenqandinê ji mirinê xerabtir e. Tinebûn got, tinebûn pir zor e. Îja got elo berdin, ez wî naxenqîm, ez ê wî efû bikim, yan ez tê vî welata terk bikî. Îja elo terk kir, îja mîr şerpeze bû, perîşan bû, îja li elo geriya elo nedî. Mîr got ez ê berxekî bidime yekî berx. Hûn zanin berx çi ye ne? Ê pez e. Got ez ê bidimê 40 rojî kî xwedî bike ku vî berxa ne xurt bibe ne zeîf bibe ez ê qîza xwe bidimê. Ê dibê hineka got bavo ez ê xwedî bikim. Dibê xwedî kir nizanibû. Berx em bê 10 kîlo bû 40 rojî 15 kîlo derket, 12 kîlo derket, 20 kîlo derket. Dibê yekî ji mîr re got got mîrêm tu misadê bidî min 40 rojî ez ê ji xwe re bigerim û ez ê bêjim got de bira. Dibê geriya, geriya, geriya ji min pirsî, ji te pirsî, jê dipirsî, jê dipirsî. Dibê kes ma ji wan pirsim nema got wele yek ma em bêjin li ba me gund dike jêr dibê merxendê aşê wê di binya diyarê bera qûl de ye. Bera qûl jî nav çavê diyarekî mezin de ye şikeftek e. Em jêr dibê bera qûl nêzî me ye. Got wele yek li ber wî aşa maye. Dibê çû ji wî jî pirsî got wele hal û mesele wiha ye mîr gotiye yek berxekî xwedî bike 40 rojî ne xurt bibe ne zeîf bibe ez ê qîza xwe bidimê. Dibê elo jê re got ez ê ji te re bêjim vêna rehet e. Yalanist tu ciyê min nabêjî. Got bi soz ez ciyê te nabêjim. Bê got tê herî ji mîr re bêjî tê ji min re berxikî bikirî û cewrikî gura. Hûn zanin gur çi ye ne? Ha, hûn ê cewrikî gura tê ji mir bikirî. Tê bi rixkê li vê de êm bikî û cewrikê gura li qarşa wî girê bidî. Gava ki mîr, gava ki berxik êm bixwe wê xurt bibe, gava cewrikê gura binere ew ê zeîf be. Dibê mêrik bi vî awî ji mîr re got, mîr jê re berxikek anî, cewrikî gura anî. 40 rojî berxik xwedî kir, mîr wezinan eyn berxik weke xwe ye. Wexta êm dixwe xurt dibe, wexta li cewrikê gura nere zeîf dibe, tê qeysa xwe. Dibê dîka mîr qevitka distî wî girt got birako got ev aqil ne ê te ye. Got ev kî ji te re gotiye ev aqil aqilê Elo ye. Ev tê vî zilamî ji min bînî. Aman zeman got heyra tu van tiştê wiha nizanî. Got ez ji xwe li wî zilamî digerim. Ez qîza xwe di riya wî de didim. Dibê got ka ez ê herim jê re bêjim ku li ciyê xwe be. Ez ê jê re bêjim û ku ne li ciyê xwe be belkî ji wir çûbe. Dibê a jê got hal û mesele wiha ye. Welleh mîr wê min bikuje. Dibê got hayde ez ê bi te re werim. Dibê hat îca dibê mîr got elo ka aqilekî bide min. Dibê mîr jê re got aqilê jina min û ê mîrêm weke hev e. Got çawa elo? Got wexta te manî ber xenqandinê. Got jina min digot ji min re kil û kildana bîne te dî çavê xwe kil dikirin. Û got te jî ji min re te got ji îro zehmettir heye. Birçîbûn, tinebûn ji her tiştî zehmettir e. Îca îro halê te xera bûye, tu hê tê li min dipirsî ez ê çi aqilî bi te dim? Yanî weka wê îşê te qediyayê. Ev van mesela min dî digotin ha. Wê çaxê haya kesî ji tiştekî tune bû, xeberleşme tune bû, televîzyon tune bû, tiştek tune bû. Tê bîra min qereçî rehma Xwedê li miriyê hazir e be û soyê qereçî hebû, zilamkî ji xwe hez dikir. Xeremafûnekî wê bû xeremafûn. Îca awha bi qol lê dixist û pîlaqe hebû datanî serî û derzî hebû, derzî awa derzî dixistine îca ew derzî ser wî pîlaqa digeriya, îca wî pîlaqa kilam digotin, dîrok digotin, xeber dida, îca temamê gund dihat lê dinerî yaw digot manê heyîrî digot wê dinya xerab be, çima wê dinya xerab be yaw digot hesin xeber dide. Ew li wî xeremafûnî yanî temamê gund pîrek û jilama dat li wî xeremafûnî nerî nizanbûn çi ye. Yaw digo ev çi tiştekî ecêb e. Digo yê dinya xerab be. Digo hesin digerînin digo hesin xeber dide. Digo deng jê dertê. Ji xelkê dat lê nerî heta heta em şêlek bûn yanî me lê nerî tê bîram gavak xeber dam tirsiyan wa me xwe dixiste pişt ê mezin. Em ji wê ditirsiyan. Ew xeremafûn hebû başka tişkî tune bû. Walla hênî zor û zehmetî zorî zehmetî vêna bû. Yûzbaşî hebû navî Îzzet bû û Rambo jî hebû texmîna min navî zan ne Memed bû ne Emer bû. Hate gund hate gund. Şev bû û weka aneka tê bîra min baran dihat û te dîm jêr bê firtone ba dihat ba. Û gurmîna baranê bû baranê digot him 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 û me jî ji xwe re oda me di tebeq bû serê diyar bû. Me ji xwe re soba xwe dadabû. Em ji xwe li ber soba xwe bûn. Me dî carekê sîleh teqiyan. Teqreq, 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 sîleh teq. Wa ev. Aya me tune ye ku gundî hinek bûne qurûçî. Aya me jê tune bû. Ew jî mesela hat ji min re got tu li kur bûyî? Min got ez li malê bûm, li kur min got na, got tu ne li mal bûyî, berî ana pênc deqa tu ne li malê bûyî. Em got efendim ke ne li mal bû ma wê cilê me şil bû nabine em cilkê me ziwam ji xwe li ber sobeka xwe em li mala xwe bûn em neçûne derkê. Got na tê bêjî bê berî niha pênc deqa tu li kur bûyî min got ez li malê bûm. Got hinek ji gund derketin kî bû? Got me kes nediye bi li dirê xwe ne şev tarî bû û baran tê ez çi zanim derçûbin jî got na tê bêjî bê tu li kur bûyî min got ez li mala xwe bûm. Got tê bibî qurûçî min got na. Min got ez nabim qurûçî. Got nabî qurûçî min got e. Got heta niha got ti însana di devê min de negotiye na. Got te gotiye na. Min daxiste xwarê xaniyê me di tebeq bû îca sêlekê min li hundirê jêr bûn qîza min bûka min. Min daxiste wî hundirê xwarê jêrê û carcûra keleşkofê jê derxist. Carcûra keleşkofê. Û pê van derê min tev şikandin. Va hê eniya min şikandiye avira. Ha van derê çenê min tev şikandin. Heta diranekî min şikand. Got çima nabê qurûçî ewa min di xwînê de hişt. Ez wê çax jî hebkê guçilî bûm yanî nêzîka sed kîloyî bûm. Got çima tu dibê ez nabim qurûçî? Min got ez nabim qurûçî ma min eskeriya xwe kiriye û ji bo çi ez ê bim qurûçî? Ez nabim qurûçî. Got na tê bê qurûçî? Min got ez nabim qurûçî. Werê li min xist dev û diranê min temam şikand. Lawkê bi xist di parsî wî şikandin di vira de. Hûn tax lê xist. Parsî wî şikestin. Û min derxiste derve. Min derxiste derve min serê diyar danî tedî mala me serê diyar bû. Û ba tê û baran tê. Sond xwar got diya min jina min be tu herî hundir heya ez neyêm. Tu ne li vira bê ez ê te bikujim. Ya min got ez tev birînim û xwîn ji min de diherike. Ez tev di xwînê de ma me cilê min xwîn ji min diherike. Ma ez li vir bim jî ez ê bimirim. Hiç olmasa ez herim ber sobe. Ka xwe heya lawkê min goya bû got neçe ber sobê. Got sond xwariye were wê te bikuje. Ê min got ez li derve bim jî ez ê bimirim. Ema ez herim ber sobe xwe de wî gotiye qey Xwedê jî gotiye. Axir Xwedê Teala were kir. Nehat. Çimkî çile bû, serma bû. Ez derve ma ma tev birîn ez ê bimirama. Axir Xwedê Teala were kir çû nizam yoz başî wî şande Merxendê û Qerecixê û Elûzê û çû hew hat. Rabû serê sibê hat gund top kirin. Gundî giş. Got kî ji we bibe qurûçî û nê bibin qurûçî, kî nebe qurûçî û nê ji vî gunda bar bikin herin. Kinê wê ev e. Naylim û bên Bismil jî doxrî û neherin Silopya. Wela axir ke em nebûne qurûçî em ji gund rabûn me wan derba jî xwarin. Heta werê gund top bû ez çûm yanî Îzzet Yuzbaşî xeber jî dida ew hal min nerêz tev xwîn bûm tev birîn bûm. Yanî ji min sewal nekir nego yanî yaşê te mezin e Tu çima wiha tev xwînî, tu tev birînî, kê wer li te kirî yanî vê sewala jî ji min nekira. Xeber dida li min dinerî. Çimkî ez tev di xwînê de mabûm. Dev me vêm tev werimî bû. Heta heftakê min karibû firka vî ji daqurtîne. Devê me wiha werimî bû. Ew welleh vê zehmetiya me dî û me rabû ca ji gund bar kir. Ez ji gund çûme Batmanê. Ez salekê li Batmanê mam sal û nîvkê û ca dawiyê hatim vir. Em hatin vê de Bismil. Çend heb heywanê me hebûn. Min wan heywana firotin û sêlekê min jî ji xwe re şixulîn yanî xizmeta xelkê kirin. Himalî kirin. Ez te bêjim Ebdulqadir wê çaxê dixwend. Ca havînê çû zad dat kir ketin embara îja destê wî teqiyan kul dibûn. Îja wexta ku dihat li destê wî dinerî Hûrencî bû jî. Destê wî teqiyan îja dilê me pir pê dişewitî, xizmet jî nekiribû. Îja sêlekê me ji xwe re himalî kirin, çûn avdaniya xelkê pembo kirin. Pembo didan bi jûzdelixê. 7% ji meriv re bû. Me pemboyê xelkê av dida û keçikê me jî diçûne tevirka xelkê. Me dawiyê ji xwe re Bacanê reş danîn, bacanê reş jê re dibêjin. Me bacanê reş xwe datanîn. Axir kê kem ketin rabûn, me hinek ji xwarina xwe kêm kir, me hinek ji cilê xwe kêm kir, me hinek ji mesrefê xwe kêm kir. Hetanî ku me ji xwe re vê ersa kirî, em di xaniyê bi kirê de bûn, em pir bûn. Em 12 13 nifûs bûn. Yanî îdara me, jiyana me pir bi zehmetî bû. Yanî me pir zehmetî dî. Û me ji xwe re vê ersa kirî. Îca ez nexweş bûm, fercê li min xist, ji qehra re ez qeherîm, fercê li min xist. Heta vî xaniya me lê kir jî ez wê çaxê yanî ferc bûm, ne pir li ser nigê xwe bûm. Ez ferc bûm, şeş mah jî li erdê mam. Û ji xwe re de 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 axirkê hebikî îşê me pak bû, sêlekê me çûne tevirka xelkê me ji xwe re bacan danîn. Abdulkadir û Mihemed Hemalî dikirin û Kazim. Me ji xwe re hebkî yanî ji heyata xwe jiyana xwe me xwarin kêm kir. Me ji xwe re çend quriş pere dan hevdû me ji xwe re vê ersa kirî û vî xanîka ji xwe re bi feqîrî yanî me herî miriyê ji xwe re lê kir me got mam ji xwe re tê de bistirin. Ez biçûk bûm min ji xwe re digot. Min digot ku ez mezin bibim û ez karibim yanî îdara min bibe. Ez ê tiştekî çêkim muxtak ez yextiyar bibim, ez ji xwe re pê re jiyan bikim. Ji bo kêfan pê ez hewesê bistînim ez zû yextiyar nebim. Ev van kevra ji piçûkanî de eşqa wan di dilê min de hebû ez tiştekî çêkim û ez mezûn bûm van bi çêkirin jî. Min van kevra çêkirin wan li xweşiya wan li tiştê wan min nerî wa hewesa wan zêde bû zewqa wan zêde bû wa kevirê wan her yekê jî ana ji te re bêjim tê bimînî heyrî yanî ev kevir çawa tev ji van welata hatin û li vê de werdanî û mesele her yekê bi şikilekî çêkir. Kevirê Amedê li vira hene. Kevirê Erxeniyê li vira hene. Ji te re bêjim kevirê Bedlîsê li vira hene. Kevirê Şêx Ehmedê Xanê, Doğu Beyazîtê li vira hene. Kevirê Gola Nazûkê hene. Ê Şelala Mûradiyê hene. Ji te re bêjim ê kevirê Gola Nazûkê hene. Kevirê Îzmîrê hene. Ê Antalya hene. Ji te re bêjim kevirê Xanoserê hene, ê Mezra Fila hene, ê Midyadê hene, ê Erban hene, ê Mahsertê hene, ji te re bêjim ê Hezexê hene, ê Cizîrê hene, yanî wesayîren werê ji her derê yanî kevir hene. Kevirê vana gişa li vê derê hene. Heta heta kevirê Zilkîf pêxember jî va li ba min e. An ji meqamê cihê Zilkîf pêxemberî berê Erxeniyê ji wî meqamî wî kevirî va me aniye vira. Kevirê ji te re bêjim ji we re got ew kevirê ji Îngilîz ji min re hat, ji Sûrî hatiye. Ji te re bêjim ji Wanê kevirê Aqdamara, kevirê Qurmişlû li vira hene gundik va heye em jêr bê Qurmişlû. Haviya bi xwe kevirê Qurmişlû ye. Bawer bike 70 milyon 15 sal berê min lê dam vî kevira anî bi pênciyê be 70 milyonî. Ji wir me bi 40 milyonî anî li ber dîwar jî bi 30 milyonî me anî danî vira. Îja min deh 11 heb zilam anîn û darê xaniya me da wan me bilind dikir û ja me kevir dixistine bin wan. Yanî heya me edilandiye îja van kevira jî me anî ji bo xweşikayê.